28 roje carekê heyv diguherî, dixeyrê ne wisa? Mehekî 28 roje. Esas ew xêr tam gorî çi tê çêkirin, zarokekî çiqas di zikê dayika xwe de bimîne, em wisa bawer dikin ku însanekî tu carî namirê, kiras diguherîne. Yanî carekî din tê dinyayê. Yanî dimirê, beden dimirê, ema ruh tu carê namirê. Ruh dikeve nav kirasekî dî, carekî din tê dinyayê. E heval Elm îro eynî tiştê dibêje. Eynî tiştê dibêje. Navê wî nake kiras guhertin, di navê îngilîzî de kirine reenkarnasyon. Navekî cuda lê kirine. Kiras guhertin e. Eynî tişt e. Ha nexwe pêwîst e em êdin nebêjin ê tiştê dayika me tiştê kevn e. Dayika me îro di ew Almanya de ew Amerîka de nizanim ku derê de çi tê gotin bi zimanekî jiyanî dibêje. Eynî tiştê dibêje hesabê xwe de. Em dema vana hemiya tînin gel hevdu heval zanebûnekî pir qedîm di vê axê de veşartiye. Li ba jinê veşartiye. Û cara mirî jî dimirê çi gava heyf no bû dibêjin em ê sermehê de. Lazime ji 28 neborê. Lazime 27 bê ya 26 bê. Kernayê biborê. Ew jî çin hemiş telîmatê berê ne. Lazime wasîne. Kaka jê niha biçin û ji heyva hikûmetê biçin ew tiştê xelet e. Niha nikê em jî serê di heyva de min li heyvê diçin. Û miriyê xwe jî min heyvê diçin. Cara jin bi halit bê em bêjin ne heyvê me temam bûn em li heyvê diçin. Gorî heyvê diçin. Bêje niha nikê emelîne ne wekê berê ne. Tevî ço sona girtin hevçer roj ne û hevçer roj mane berê kê zanî kî çî zigê jinê de ye. Ya Xwedê dava û pîrkal berva êkî nizanî. Wê berê neçûnin dixtora jî. Ez geleka zanim li mal de Xwedê dan û pîrka wan a li ber bû mirtah ne dixtor ne tiştik ne hero ne were ne. Gopalek bû û digotinê gotinê kaz û wekaz ê berê. Me ji pirsiya ji dayika xwe min got çi mesele ji ber çi tiştî ye û rojê çarşemba jî got kêrnayê jinê tenê bimînê zar got ji ber çêlû wan. Min got ê çi mena vê kê got ev mena da ê dana tirse jî. Got ji ber vanê tûrê ji ber êkî ji çilîka û tişta wan da çêl negirê da te'dil jinê û zarok nebê got tiştê wisa nike ê berê wisa nike bije niha ew tişt nemaye. Niha gelek jê dibe ev tiştekî ji van hiç kas nabînim. Yani rastî berê çêtir bû ji nihanê. Ew jin tê de kêmkirin û hêviya min jî awa ji xwişka re jî û ji her jinika a Êzidî re û jinê dinyaya Xwedê hemiçkî jî jin hemit weke êkina zelam çi dibêje bere çi bê bere weke fikrê xwe bê û weke destê jinê ev hurriyeta xwe û destê jinê bidenê tê bawer bike jinê gelek şixula û gelek şixula ê serkeftî bê û ê pêş kevê jin di malê de nebê kes di wê malê de yîne zarokê kiçkokine mezin ne emrê wan 15 sal ne bêne malê daka wan nan mal bê her ew gunê bijin ka daka me carê lê binêre her ewilê dibêjin ka daka me. Yani jin hemû tişta rastiye jin ronaya malê ye jin nebê ew mal nîne. Û jina zar rojî tê de nebin ew mal bêjin ew mal ew mal nîne. Ebêje jin ev gelek tiştê jinê hinine. Jin geleka ji zelam re jî û zaroka re jî û ji civakê re jî û ji cînara re jî ji her tiştî re heke jin nebê jiyan nabe ez bêjim ev tişt e. Îro em weke jin, weke keçê ciwan, weke dayikan bi dirê kom bûn ser jineolojiyê bi rastî mewzû gelek xweş e yanî hûn bi dirê kom bûyîn. Me behsê hinek tişta kir û weke dibêjin behsa jinê kir ka peyva jin ji kê derê tê peyva jin esasen jiyan tê û yanî piranî jin weke dibêjin hesas e ke hez kir ji dil hez dike henûn e. Be jin tê de nebe jiyan li wê derî nîne. Cihê ku jin lê nebe jiyan lê nîne. Yanî jin aramiyê dide cih. Yanî eger rojekê dayik ne li mal be eger zarok hat êkser bêje ka daka min. Yanî weke sebra malê ye. Weke rewşa malê dibêjin û jin her derê bê ew cih xweş e û bi rewş e. Zelam yanî jinên nezan bîne gelek car û dibêjin. Yanî lazim e dîm şixulê malê bike, dîm zarok bi xwe de min bike kêr nayê ji mal derkeve yanî kêr nayê. Hemû weke yek in û jin gelek car yanî ji zilama bêtir bi tişta difikirin. Ji zilama bêtir weke zaroka perwerde dikin, zaroka tînin, şixul dikin, şixulê mala xwe dikin û karin şixulê her cihî bikin. Jin bêtir qadir e weke dibêje. Yanî kêr nayê lazim e hurriyeta a jinê jî hebe û jin jî yanî bêtir tişta difikire, bêtir şika tişta dibe û bêtir yanî weke a xurt e li hemû tişta de a yanî tişta hemû de xurt e. Kêr nayê yanî bêjin jine nezan e ya kêr nayê jin yanî jinê bindest dikin bêjin ji mal dernakeve. Lazim e hurriyeta jinê jî hebe. Divê her jinek xwe nas bike ji ber ke jin xwediya civakê ye.